kamil mike. Biskût tembalîka li ber enîka min de çeke. Hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 oy lê lê delalê. Heval û hokirê me çûne mexrûbê şêxe û temamîka digeliyê kurde û keçik. Berhemên me yên destpêkê ku derketin belkî tirsa me hebû ku em bêjin belkî miletê me wî tiştî neecibîn yan guhdar neke. Hîn em ji asta xwe ji gelek tiştê ku me dikir em ne razî bûn. Lê hêdî hêdî bi tecrûba û bi alîkariya kesên derdor me hewl da em wan tiştên sînorên ku cem me hatibûn avakirin em wana bişkînin derbas bikin. Piştre me biryar dan ku em saziyekê taybet ji bo stûdyo bidin avakirin. Ji ber ku cihê me destpêkê teng bû û xebatê me hinekî bi zehmetî dihatin meşandin. Cihê me di nav cihê dibistan û fêrkirina zarokên biçûk bûn. Heman demê di dibistana hunerî bû. Ji bo wê me zehmetî dikişandin. Herî dawî ku me sazî da avakirin, di nava saziyê de êdî me dest bi perwerdeyê kir. Me perwerdeya stûdyo vekir ji bo çar meha. Şagirt hatin derbasî wê jî bûn. Hinekî zehmet bû ku jin derbasî xebatê stûdyo bibe. Ji ber ku li Rojava em bêjin ew jinên ku pir xwestekên wana hebin karîbin derbasî xebatê stûdyo bibin yan ku têkevin wê hewaya hanê de xebatê stûdyo ne xebatekî ku her kes karî bi xwe bide ber wî barê hanê. Oy ez helwektim de bimirim wek dayek bavek de bimirim wek felat û kelat bûm de were hêja. Li vir em bi xwe ez jî yek ji endama vê stûdyoyê me, Stûdyo Mizgîn. Bi xwe xebata me ev xebat karê hunerî ve girêdayî ye, karê stûdyoyê, karê deng ji aliyê stran, ji aliyê muzîk, ji aliyê van tiştan ve kar dike. Zatî destpêkê me Beriya niha bi çend sala ez wek kes ez hatim vir, ez hatim vê navendê. Min perwerdeya xwe stand. Piştî demekê, piştî şeş meha me perwerde stand. Piştî şeş meha ji perwerdê me dest bi tecrûba kir, me dest bi fêrkirina xwe yê amûr kir. Me dest bi xebatê xwe hêdî hêdî me dest pê kir. Her wiha me heya aniha me ser navê Stûdyo Mizgîn me sê berhem çêkirin. Yek din jî em hazirtiya çend berhemê din jî dikin. Yanî di vê navendê de di Stûdyo Mizgîn de bi xwe me me gelek tecrûbeyên hunerî, tecrûbeyên fikrî me gelekî rakir ji vê navendê. Ez bi xwe di vê navendê de wek stranbêj, dengbêj cihê xwe digirim. Ne tenê di vî alî de gelek beşê stûdyo jî hene ez beşê xwe di nav de digirim. Û ez li amûra jî dixim. Amûra min î taybet jî dûdûk e, balaban e. Hetanî di aliyê cil û berg de jî me dixwest em bi rêbazê kurdî derkevin ser sahneyê. Di nava mihrecanên ku Rojava jî çêbûn, me dixwest piranî em giranê bidin ne tenê ji bo yê muzîk û strana, heman demê de em bidin ji bo cil û bergan jî. Êdî piştre di demên pêş de me dest pê kirin ku bernameyên çîroka çêdikirin. Di nav wan bernama de rêbazê deqê ser rûwa derdixistin, ew deqên kurdewarî ku çêdikirin. Me dest pê kir di nava çîrokan de sêvê hezkirinê bi kar tanîn. Êdî ji wê gava ku me kir û pê de. Me bala xwe daye hêdî hêdî ew wan tiştana di nava civakê de jî bû wek hem wek modernekî bikartanîn heman demê de jî ji bo diyariyekî bidin jî sêvên hezkirinê bikartanîn yan ji bo her şahiyekî derketana li ser rûyê xwe deq çêdikirin. Evan tiştanan ji bo me dibûn gavin ku em karibin tiştên dinê jî li Rojava li pêş bixînin. Ez eyşanim dilbirînem Baxîn û biwekilem Ez bêkesim bêxwedî me Nikarim çare bibînem Pismamê xwe xilas kim derînim Eywax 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 Lo hepsî Lo hepsî Tu mehkûmî lo cezalî Ev xebata me ne zû de ye, me nû dest pê kirî em karin bêjin. Em karin bêjin me nû dest pê kirî ji ber erê me nû dest pê kirî lê me çend gav avêtine yanî û hîna jî em gavê xwe davêjin. Yanî hedefa me, armanca me ji vê stûdyoyê di vê navendê de bi xwe ez wek kes jî armanca me jê ku em xebata jin bêtir bidin pêş. Ez jî bi xwe wek jineke kurd wek dengbêj, wek stranbêj, wek muzîsyenek cîhanî bêm naskirin. Yanî armanca me ji vê xebatê bi giştî ev e. Em dixwazin berhemê xwe, berhemê jin, berhemên girêdayî kurdiyetiya jin bêtir bidin pêş. Yanî bi giştî ev e ez karim bêjim. Xebata me gelekî berfireh e. Çiqasî binirxînin, çiqasî baxivin gelekî berfireh e. Belkî em gelekî nikaribin pênasê vê xebatî bikin ji ber xebatekî ku bi salayê em di nav de dixebitin û gelek tecrûbeyê me jî çêbûne û hîna jî wê çêbibe. Niha jî projeyên din di nav destê me de hene û me pir projeyên din kar kirine ku hîna hinek ji wan derneketin ya me ji bo hinek bernama kar kirin. Ji bo muzîkên ku ji bo festîvala jî me kar dikir. Karên ku di nav de dihatin xwestin pir proje hatine kirin. Me ji bo derve jî car caran pêwîstî dihat kirin me em dibûn alîkar. Niha jî hinek proje di nav destê me de ne. Taybet jî em ser projeyekê dixebitin ku girêdayê dengbêjiyekî girêdayê herêma Amûdê ye. Me xwest em vê carê herêmekî ji Rojava bigirin dest. Belkî gelek dengbêjî tên gotin ama ne ê herêmê ne. Me jî xwest em êdî vê gavê bavêjin. Kar û xebatê me jî bi giştî bi vê şêwazî tê meşandin.